Baş temaşevanên Rûdaw em ê îro behsa wan partiyan bikin ku di yekê mijdarê de weke partiyên serbixwe yên Kurdî beşdarî hilbijartina Parlamentoyê Tirkiyê dikin. Di nava 21 partiyan de tenê du partiyên Kurdî hene ku di hilbijartina heftê Hezîranê de jî bi heman şêwe beşdarî kiribûn. Ew jî her yek ji partiya HDP û partiya Hakpar in. Diyar e Hakpar di hilbijartina heftê Hezîranê de jî nikarîbû dengekî ewha zêde bîne. Lê di heman dem de HDP karî di heftê Hezîranê de benda sedê 10 ya destûrê Tirkiyê derbas bike û 80 parlamenteran rêke parlamentoya Tirkiyê. HDP mezintirîn partiya siyasî ya Kurdiyê li Bakurê Kurdistanê roja 15 Cotmeha 2012an hatiye damezrandin. Ew her du hevserokên niha yên HDP'ê ne her yek ji Selahaddîn Demîrtaş her wiha Fîgen Yoksekdağ. Diyar e kongreya damezrandina HDP'ê li Amedê bû li Bakurê Kurdistanê her yek ji Ertugrul Kurukçu her wiha Sabahat Tuncel yekemîn hevserokên HDP'ê bûn. Roja 22 Hezîrana 2014an yekemîn kongreya HDP'ê li Enqerê hate sazkirin. Partiyeka sosyal demokrat e û li ser rêbaza çepgir e. Ev weke pênaseya partiya HDP. HDP weke me got partiyeka ji yekgirtina çend partiyan pêk hatiye. Ji şeş partiyan ew jî Partiya Aştî û Demokrasiyê BDP, Partiya Sosyalîsta Karkerên Şorişgêr, Partiya Sosyalîsta Stembaran, her wiha Partiya Sosyalîsta Demokrat, Partiya Nûvejîna Sosyalîst û Partiya Kesik û Paşeroja Çep. Van şeş partiyan Partiya HDP niha pêkanîne ku wê dê yekê mijdarê de beşdarî hilbijartinan bibin û tê çaverêkirin ku dengekê zêde jî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê bîne. Ev partî di dîroka siyasî ya partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê de ji bo cara yekemîn bû ku berbenda 17% ya destûrê Tirkiyê ya taybet bi hilbijartinan derbas bike û bi bidestxistina rêjeya 13.12% dengan bi dest anî û karî 80 parlamenteran rêke parlamentoya Tirkiyê û li ser asta Tirkiyê di rêza çaran de ye. Diyar e her wiha dixwaze bikeve rêza sêyemîn de û şûna partiya Tevgera Neteweperist ya Tirkiyê MHP bigire û di warê îdeolojîk de jî nêzîkî Partiya Karkerên Kurdistan PKK ye. Hele em biçin dev ji partiya HDP berdidin behsa partiya duwemîn dikin Hakpar ku ew jî weke partiyeke serbixwe beşdarî hilbijartinên yekê mijdarê dibe. Destpêkê dixwazim li ser Fehmî Demîr hin tişta bêjim her kes Fehmî Demîr nas dike duh dema ez mujîlî amadekirina wê vîdeolê bûm nûçeya mirina Fehmî Demîr geşte tora medya Rûdawê ku di bûyereka trafîkê de jiyana xwe ji dest da ew serokê Hakparê bû dixwast yekê mijdarê beşdarî hilbijartinan bibe. Partiya Maf û Azadiyan sala 2002an li Amedê li Bakurê Kurdistanê hatiye damezrandin. Armanca Hakparê du armanc in, ew jî çareserkirina doza Kurd, her wiha xwendina bi zimanê Kurdî ye. Ev partiya siyasî li ser destê çend kesayetiyên siyasiyên Kurd hatiye damezrandin, kesayetiya herî bi nav û deng jî di nava damezrênerên wê de her kes nas dike Kemal Burkay e. Hakparê heta niha sê kongre saz kirine û pênc serokên xwe guhertine. Niha jî weke min got ji ber giyan ji destdana Fehmî Demîr li benda serokê şeşan e ji ber ku duh di bûyereke trafîkê de giyana xwe ji dest da. Yekemîn serokê Hakparê beriya biçim ser rêjeya dengdanên Hakparê Ebdulhemîd Fûrad bû û serokê dawiyê Hakparê jî Fehmî Demîr bû ku duh koça dawiyê kir. Her wiha Kemal Burkay jî yek ji serokên vê partiyê bû di berê de. Hakpar beşdarî hilbijartinên heftê Hezîrana borî bû weke partiyeke serbixwe lê weke me got ku nikarî berbenda 10% ya hilbijartinan derbas ke tenê 58,716 deng bi dest xistin wate rêjeya 0.14% ya dengan û tu nênereke wê di nava parlamentoya Tirkiyê de nebûn li warê îdeolojîk de jî partiyeke çep.